لترکیه و باکوور کارvedانên encamên şaredariya Stenbolê didomin. AK Partiya ku li Tirkiye 17 salin de silatdar e. Wek hilbijartina giştî ya heftê hezîrana 2015 ku nikaribû li parlamenin piraniya kursiyan bi dest bixe. Di hilbijartina Stenbolê de derbeke giranxwar û bi 800,000 dengî zêdetir li pişt namzetê Partiyê Hevrikê xwe. Jiloma jî di nav AK Partî û medyayê nêzkê wê de tevliheviyeka mezin heye. Hin kes îstifa dikin û li ser medyaya civakê hew din suçdar dikin. Jiloma jî tê gotin ku wê Erdogan di kabîneya wezîran û rêveberî û rêxistinên AK Partiyê de hin rêvîzyon pêk bîne. Şîrovekarên siyasî destnîşan dikin heke guhartin û reform çênebin. Wê hilbijartineka pêşwext jî bê rojevê. Her wayê dîtifaqa li gel Partiya Nijadperest MHP jî zêdetir bûye ciyênî qaşê. Hiç şüphesiz Türkiye ile Demek ki derece ku tê gotin wê di kabîneya wezîran û rêxistinên AK Partiyê de guhartin çêbibin. Lêbelê em dibînin ku hîn ev revîzyon çênebûye. Lêbelê êdî dengderên AK Partiyê vê guhertinê dixwazin. Lewra êdî AK Partî daxwazên gel pêk nayne. AK Partî bûye partiyeke Tirk bûnê. Ev yek Kurdan pir aciz dike. Li aliyê din têkçûna tifaqa li gel MHP niha naxuye. Lêbelê ji xeynî Kurdan gelek derdor ji vê hevpeymaniye acizin. Hege AK Partî ziman û üslûba xwe neguherîne wê hilbijartineke pêşwext bê rojevê. Akademisyen û parlamenterê beriyê Mûşeyê ana Pêalatîn Firat di dizanin ku hilbijartina Stenbolê daye nîşan ku Kurd êdî di siyaseta Tirkiye de aktorekî girîng û diyarkerin. Ev bu dersekî mezin ji hikûmeta AK Partiye re. Yani iktidara Türkiye'yi ku dît Kurd henin di Türkiye'de. Ji vir şûn de bi siyasetekî nerm, bi siyasetekî germ mecbûre gereka bi Kurdara tekîl çêbike. Ku ev tekîlî hanê çêneke iktidar xwe winda dike. Ku çıqa bi Kurdara tekîlî çêkir de her hilbijartina ser efraz dibû. Serkeftî diket. Yani di wî aliyê de ew çêbû îcad vî dawiyê de bi faşîzan ra hereket kir, çû bi kemalîsta ra hereket kir. Bi spor û şîrovekarên siyasî destnîşan dikin ku serkeftinên berê yên AK Partî û Erdogan bi nasnameya reformîst û gijiyanîna wedan vegirê dayîbû û Partiya Desilatdar çiqas ji reform û çareserkirina pirsa Kurdî dûr ket. Ev xesa ber bi têkçûn û wendayiyê ve diçe. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.